أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala sihetê têke canê we, huzûrê têke mala we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah eleyhîsselatu weselam. Gelê temaşevana hanê meşhûr e ji berê de gotine, gotinê pêşiya ji me re rêhber in, rê nîşan didin. Gotine ya dostê te hezar heb bin hindik e, ema neyarê te yekî tenê be jî pir e giret hesabê wî neyarê xwe bikî. Îca li ser viya hîkayekî heye ez ji we re bêjim ders tê de heye. Dibê di zemanekî de li cihekî mesela bêjin li gundekî di heb însan minaqeşe dikin minaqeşe wan mezin dibe filan li hev dixin yek tê kuştinê. Yek tê kuştinê ê ku tê kuştinê ew e û pîreka wî ye başa kesî wan tune ye û pîreka wî jî hamîle ye. Tabî wî mêrkî dişon defin dikin, ev yê ku biye qatil lê dixe mala xwe ji wirê dibe. Mala xwe ji wî gundî dibe diçe cîkî dûr. Zeman dikeve arê, pîrek hemla xwe datîne, hemla wê kurik e û hemla wê ro bi ro meh bi meh sal bi sal mezin dibe. Dibe xort êdî 14 15 salî falan. Rokî nava Gêncayê minaqaşe dikin ew hinka li hev dixin. Ev ya ji yekî jêhatî ye, ew hinka li hev dixin, ê qarşî dibê erê law dibê. Xelqê bavê te kuj dibê tu nikarî heyfa bavê xwe hilnî îca tu karî bi me yanî. Hanê meşhûr e gotinkî pêşiya dibê ya nikare bi kerê baz dide kurtan. Kerê lê xistiye nikare li kerê xe, nikare teada li kerê bike çel kurtan dixe îca. Ev ya baz de tê malê. Baz de tê malê dibê dayo dibê çê dibê kî bavê min kuştiye. Diya wî dibê lawo dibê hê tu çê nebûbûyî tu diskê min da bûyî bavê te emrê Xwedê mir dibê tiştekî wiha tune hinka bavê min kuştiye kesînlikle dayê gere tu ji min re bêjî kî bavê min kuştiye. Neyse diya wî dibê law filan tarîxê da hê tu zikê min da bûyî piçûk bûyî û bi Xwedê bavê te û filan kes ez texmîn nakim ku qestî jî bavê te kuştibe. A rawan da minaqaşe derket were hasil der bi serê bavê te ket bavê te hat kuştin. Ê dibê tamam. Wî xortê hanê radibe ji diya xwe xatira dixwaze dibê dayo ez herim. Ez herim heyfa bavê xwe bistînim. Diya wî dibê eman yeman neçe kezeb e dibê dayo ez ê herim. Ez van tanê van gêncan nikarim min ku ji min re dibê xelqê bavê te kuşt. Ez ê herim ya wê Xwedê bide min ya wê Xwedê bide wî. Ê law dibê ka em nizanin li kurê dibê ez ê bigerim. Diçe digere digere hîkaye ye werhasil dersê de heye. Diçe hesabî dike wa li filan derê ye, filan bajarî ye yaxud filan gundî ye. Neyse diçe em bêjin piştî esrê wan e diçe ber derî wî selam aleykum aleykum selam dibê xalo dibê tu mêvana nahewînî ev ya jî dibê wey ser sera ser çava mêvanê Xwedê çawa nahewîne. Wî dihewîne dike mêvanê xwe dibe êvar Pîreka xwe re, zarê xwe re dibê derî bigirin, dibê paca bigirin, paca mutfaxê bigirin, paca oda dinê bigirin. Çengelkin. Ev ya dibê apo, xalo, tu ji bo çi wiha dikî? Ma xêr e, qey neyarê te ne dibê xortê dela, tu mêvan î, tu îşe li vir î sibê diçî. Tu ji xwe re şîva xwe bixwe, serê xwe dê nerazê. Ev ya îşê min e, tu li îşê min nepirse. Ku wiha dibê, viya dibê heyra, tu gere ji min re bêjî apo, ema wellahî ez mêvanê te me vayê. Mêrkê xerîb matime diçim şev min bû mêvan, bû şev ez bû mêvanê te. Lê wellahî ku tu ji min re nebêjî ez şîva te naxwim. Heyra dik wer hasil dibe deka şîva xwe bixwe em şîva xwe ez ê bîna fireş te re bêjim. Şîva xwe dixwin piştî şîvê ev ya dibê dibê xortê delal ez li filan gundî bûm. Filan tarîxê de yanî 15 sal berê min 16 sal berê xwe dibê wela destê min û yekî de min minaqaşe derket û bi xwedê niyeta min kuştina wî nîn bû, welhasil derbekî destê min derket li serî wî ket û ket, qê xwedê jî qeder kiribû dibê wî zilamî rehmet kir. Dibê wî zilamî rehmet kir ew çax dibê pîreka wî hamîle bû. Dibê min rabû mala xwe ji wê derê anî û ana îsal dibê Çar pênc sal e divê ez hesabê wê hemla we pîrekê dikim. Eger divê ku hemla pîrekê qîzik be, bi xwe qîzik ka rebenê rabe wê dû me bigere filan nîne. Û divê ku kurik be, yekî bêaqil be, yekî filan be, bêvan be, bi xwe ew jî dû min nagere wê çi dû min bigere. Feqet divê îhtîmal heye Ku kurik be û yekî jêhatî be û rokî hînke ku hinka bavê wî kuştiye û li dû min bigere, dibê ez texmîn dikim ana biye xort û ana jêhatî ye, ana belkî li dû min digere, ez hesabê wî dikim deriya paca filan digirim, berî mexrebê berî tarî em tên dikevin mala xwe. Dibê ev e, dibê belê. Vî xortê delal sîleha xwe derdixe datîne berê dibê xalo, apo dibê bi xwedê ew xort ez im dibê. Dibê çendekî berê îşte ez û zaroka me minaqeşe kir, zarokekî ji min re got xelkê bavê te kuştin nikarî heyfa wî hinê te ji me re jî hatî, were esa dat min diya xwe re got, diya min jî got wele filan kes ewa çêbûye û bavê te hatiye kuştinê, ez îro hatim ku ez te bikuşim. A min ê bi vê sîlehê îşev te bikuştina. Îca madem te ewqa jî hatî, madem te ewqa tedbîr distînî, Û tu nizanî ka ez çêbûme, çênebûme, sax im, mirî me, tu heqa tedbîra distînî bi Xwedê min ji te efû kir. Min te efû kir, min te ava sîlaha min ji te ra û ez îşev mala te razim û ez ê sibê jî ez ê ji vir herim. Min te efû kir, tu xweş helal bî, xweş helal bî, xweş helal bî. Îca ku viya wiha dibêje, ev xweyê malê jî qatilê bavê wî dibê, xwarzê, birazî, dibê wellahî amaca min ku bi kuştina bavê te nîn bû, welhasil way bi wî awayî çêbû. Îca dibê madem te min efû kir, dibê wela qîzka min heye, a tu qîza min li hev binêrin, ku tu qîza min begem bikî û bi şertê ku qîza min jî te begem bike, ez ê qîza xwe bidim te, te û qîza xwe bi hev re bizewicî. Viya dibê bira be, ez jî bekar im. Qey Xwedê jî qeder kiriye, ew qîza xwe, ew qîza mêrik hevdu dibînin, bi ew re xeber didin falan aqilê wan dibire û gazî mele dikin, mele nîkaha wan bi ba şahida dibire û dibin merivê hevdu jî. Îja gelê temaşevana hîkaye rê nîşanî meriva dide. Ev ya hîkayekî bû min ji we re got. Binê mêrik bi namûs û bi şeref bû, ji ber wan reviya û hesabê hesabê hemla jinikê kir. Îja hetanî ku em karibin em neyara ji xwe re çê nekin. Em ji zarokê xwe re neyara çê nekin. Em ji zarokê xwe re mal nehêlin tişt pê nayê, Xwedê nisîb dide ama em neyara ji wan re nehêlin, neyara. Me nêrt li cîkî wa fitne heye em ji wî re herin. Me nêrt wa yek tadê li me dike, em pê karibin yaxud pê nikarin, em bela xwe tê nedin, em ji wî re herin. Em wî hewaleyê Xweda bikin. Soniya nêertiyê tune ye, soniya nêertiyê tune ye û hevdû dixin, hevdû dikujin jî paşê jî li hev tê. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.